هەڤڵێ زێکی شەهید کرد بێریشێ دەولەتە داگیرکەر بێریشی ئەم بێژن گرێداوی وێ میتێوێ چەتێوێ سەداتێ بێ ئێریشەوانەکە ئێریشەکە هۆڤانە ئەندامێ me شەهید زێکی شەهید کرد ناوەک تێزانین تایبەتی ev êrişê ku li ser endamê HDP bakuriyê ku îro weke li başûr jiyana xwe dikin weke penaberê siyasî li başûr jiyana xwe dikin her gefê waneka ev 4 sala 5 sala rojane serwetê meşandin û mirinê wa tehdît dikin neçin HDP û ew nekin û min naxwasim taybetî ev yek mange ev êriş hêbêtir ew bûne yanî sekna şehîd Zekî ya ku heya dawiyê rûmeta xwe parast ev jî wek em bêjin bersiveke herî mezin bû ku dewleta Tirk em bêjin mît an jî em bêjin dewleta dagirker vê qebûl nake yanî tenê dawekariya me ne ji Silêmanî ji hikûmeta Başûrê Kurdistan giştî heye yanî ji ber yek endamê me li vir ew endamê me ku îro li Başûrê Kurdistan jiyana xwe dimeşîne serî dewleta Tirk rakiriye ji bêşerefiyê serî netewandiye wê îro Başûrê Kurdistanê bêşerefiyê qebûl neke wê rûmeta xwe biparêze daxwaza me ew e ku îro hikûmeta Herêma Kurdistanê kujerê waneka derbixe û li beramberî va êrişa bertekek denîşandan û pêşiya va êrişa bigire û em vê dibêjin ti êrişî me natirsîne eger em tirsiya bûna em ji Tirkî em nedihatin me li vir tekoşîna xwe nedmeşand û eger em tirsiya bûna dema li me bigerin em ê bêjin temam em ê bi we re bixebitin ew hezar carî ji li me bigerin ew li her endamê me jî bigerin ew me teva jî bikujin em serî ji wan natewînin û ew ê têk biçin em ê ser bikevin dîsa dibêjim şehîd namirin şehîd namirin şehîd namirin ev ya hate kirin tiştekî terorîstî ye û endamê me jî endamê HDP ne ciyekî legal da ew dikin endamê me yên li ya Hewlêr û Silêmanî û Duhokê îl qezayê wan jiyan dikin li Türkan ji ber zext û ceza û zextê li ser HDP hatine wekî mala birayê xwe de jiyan dikin li Başûrê Kurdistanê em jiyan dikin wekî mêvanekê birayê xwe wekî mêvanekê Kurdistanê liya jiyan dikin bes her tom bi salan e ev zext û tundutî li ser me heye li ser hemû endamê me heye li ser hevalê me biraderê me heye heta ne çend hevalê me şehîd kevtine en şehîdê dawiyê jî heval Zekî hûn dizanin hevdê me heye êrişeke hovane şehîd kirin li ber çavê malbatawî ava jî berdewamê tişt xeteriyekê mezin tirsekê mezin li ser me çê diketin ya her yan pê xemgîn mêvanê Kurdistana Başûran pêwîst e me biparêzin ama bawerim aliyê parastinê da zeîfî heye bawerim an jî hindek destê qirêj navê ew da nahêlin me biparêzin an me naparêzin ava jî bila herkes vê bawer be bila dewleta Tirk vê bawer be em heta îro ne ji mirinê tirsana ne ceza tirsana ne jî ditirsin îro pê de ji mirinê wê da tiştek nîne mirin ji bo me ji bo berxwedaniyê me ji bo em hevalê xwe û serokatiya xwe din derbikevin ji bo Kurdistanê sahîb derbikevin em ji mirinê natirsin û yê vê jî diketin bila wê bizanin em ji mirinê natirsin heta damla xwîna me ya dawiyê me li ber xwe bidin yê ev vê êrişê pêk tînin vê ew ê li ser me dikin jî wan nelet dikin